Pêxasiyek e ji sîma û rehendên olî li perestgeha Laliş. Pira Henzelê pêşwaziya mêvanên xwe yên pêxas ketin. Deriyê wê maçî dikin. Sê caran bi xwardan li ser da derbas dibin. Da gunehên wan bihêne werandin. Piştî derbasbûn bi ser pirê de maçîkirina beran berdewamiyê dide rêwresman. Eyşoya 82 salî ji Elmanya hatiye, ew xwedan pêtiviya taybet e. Piştî 20 salan li hewldanê şiya li ser pira Henzelê de derbas bîtin. Ehlê min gul vê dirê bû min nuh dîtî. Elhemdullah şikir ji Xwedê. Min nuh dîtî. Min nuh vê derê dî. Nîsan li ber deriyê pira Henzelê behsa pîroziya evê pirê diketin. Ya me Êzidiya ye. Heçiyê bête gelî ewilî derbazî Şîxadî bid lazim hêre bête xwe. Xêr û gunê xwe dawşîn sê cara bêt û biçin li hêre. Yanî sê cara ziyaret li dira bête hêre. Rêwresmên Cejna Cemayê li Perestgeha Laliş rêve diçin. Heft rojan dê di berdewam bin. Heftiya Cemayê sedan hezar Êzidiyan kom vediketin. Ji bilî Êzidiyan ol û ayînên dî jî tê de beşdar dibin. Em li Hesekê dijîn, em ji Rojava derbasî vir bûn. Cejna hemû Êzdiyên cîhanê pîroz be, cejnekî gelkî pîroz e û cejnekî gelkî xweş e. Wa çime Almanya bu ne hesıl ne Almanya me. Wa Almanya zaten qîza min di qîza min ve avê ne. Tokê ne. Beyta cindî, beyta sibê û beyta êvarî ji nîşan û wacibên evê cejnê ne. Vexwarina ava kaniya spî di perestgehê de wacibekê diyê bi cih înana rêwresman e. Av henefiyeke alem dinya mûtê jê berxwe û heçî hat bi xêra navê Xwedê bi şîxadê jê berxwe û. Aveka here pîroz li bin kevrên evê perestgehê dizêt ku şehdeyiya hezaran salan ji yê Lalişê bo me diyar diketin. Rêwresmên Cejna Cemayê li perestgeha Lalişê bi gotina beyt û qewlan her dîsan semayê, her dîsan berê şibakê û gelek karên dî bi rê ve diçin. Li dûr gotina xilmetkarên perestgeha Laliş, Pitirî 200,000 Êzidiyan li Kurdistanê û derveyî welatê jî di ev sala de dê qesta perestgeha Lalişken bo pîrozkirina Cejna Cemayê. Ez ji Mêrdîn hatim, ez kurdeke misilman im û her bi çanda xwe girêdayî me. Ji ber ku hezkiriya min ji bo xwişk û birayên min hene. Peyman Berwarî Var Media, Perestgeha Laliş.